Belê em hatine sêgoşeya Bakur, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê li navçeya Şemzîna li bakurê navçeya Şemzîna li zozanekî ku lêre xelk yanê xelkê dewrûbera gundên wê dewrûberê ev xwe didin bêrê niha em li ber bêrekê ne lêre ciyekî muhîm e. Çima muhîm e? Ji ber ku hudîdê sê parçeyên Kurdistanê yanê sê parçeyên Kurdistanê lêre digehine yê ku du li pişt min Ew gire ne Rojhilatê Kurdistanê ye ku niha li vê derê hema li paş û girê qereqol û payga û seytereyên Sipayê Pasdaran hene. Li pêşiya min ciyên artêşa Tirkiyê hene û li vê detir jî merzê Başûrê Kurdistanê dest pê dike. Yanî li aliyê min yê çepê dikeve milê Xakurkê, Korawa û yanî heta diçe ber mîze û derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Welhasil hudîdekî dûr dirêj e. Lêre jî me got Rojhilatê Kurdistanê ye. Lêre qedîm zeman var û ciyên Kurdên wê dewrûberê bûn, gundiyên li wan dewrûberê bûn. Li vê derê gundên Kurdan zozan bûn. Lê çend saleke ji ber meseleyên emniyet û asayîşê ji ber ji ber operasyonan wekî cara lêre êdî hatûçûya xelkî kêm bûye. Pişt me niha qereqolên artêşa Tirkiyê û yên Sipayê Pasdaran gelek gelek nêzîkî yek bûne. Li hemberî ku qereqol çêkirine û li gorî gotina gundiyan yanê xelkê dewrûberê dibêjin li vê derê rojên pêşiya me dê dîwarek bête raçandin yanî di navbera Rojhilat û Bakurê Kurdistanê de hevahengî yan wate tensîq digel Sipayê Pasdaran Tirkiye dê dîwarek li ser wî raçînin û amadekarî ji bo wê yekê têne kirin. Herêm herêmeke serbazî ye. Niha hinek dî baştir bûye lê belê gundî gelek cara dibêjin ku yanê ew ditirsin her çende hindek baş e di aliyê emniyet û asayîşê de hindek tenahî ye lê belê dîsa jî gundî ditirsin û gelek zozan jî hene ku ji ber operasyonan ji ber hebûna serbazan gundî nikarin pezê xwe bibene wê derê êdî Ev ciyên ku dikarin û emniyet û asayîş lê zêde berê xwe didin van deran. Me got em di sêgoşeya Başûr Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de ne. Li vê derê em mêvanê zozanekî ne û jiyana xelkî, debara xelkî jî lêre li wê zozanê bi xwedî kirina mer û malatî derbas dibe.